Sen revyan yem bajarın Bakurlu, bajarın Türkiye rastı erişantin. Jiber ve eki ben roje le Dersim'e otobüs ranabın. Hem revi hem ji xudiye firmayan mağdur dibin. Otobüsün revyanın bajarın Bakuru Kurdistan ile bajarın Türkiye rastı erişin nicat peresantin. Levma evçen rojin ji bajarın Bakuru otobüs ranabın. Mezgiri kariyacı da çıkın. Tamam mı? Em terni hiç kenderuni ve şeruni kemli kanherin. Reka paline. Şoför narın. Araba cami araban dıfırının. Gevir dikin. Ondan sonra millet perişan durumdayım. Hem vay çen salele hafte salida mı? 12 Eylül hat işte vetori ne diye. Henek otobüsün revyanın Dersim'e ku çen roj bu jiber erişanlı bajarın din asemabın xonu digihinin ver. Bizim camımızı, çerçevemizi... Derî cam û pajeyên wesayeta me her derê wê şikandin. Bi sator û qasetureyên êriş dikirin. Hemû otobüsên me dane ber keviran. Zirar û ziyaneke giran li heft heşt otobüsên me ketin. Fikarên rêwiyên me hene, ditirsin. Ew li kariya me nayê girtin. Li gorî ajokarên armanca êrişkaran ne û biye ku hewl dane rêwiyan jî tevlî wesayetan bişewtînin. Ajokar nivîsên otobüsan jê bikin jî dîsa nikaribûne ji êrişên nijadperestan xilas bibin. Görüyorsunuz aracımızın halini, taşlanma izlerini. Hûn wesayeta me dibînin. Hêjî derbê keviran lê diyarin. Em heft saetan li Enqereyê asêman. Di otobüsê de jin, zarok, pîr û kal, 35 rêwî hebûn. Armanca êrişkaran ne tenê şawtandina otobüsê bû. Dixwestin me jî bikujin. Rêwiyên otobüsan jî li aliyekî xemgînin ku ji ber êrişan asêmane û ji îş û karên xwe dereng ketine lê li aliyê din jî şadin ku ji mirinê filîtîne. Rayı kapat kerdi. Piro kemer kendi millet tersen o beni yaralı. Ne sözüne millet çıkıyor çıkıyor yani. Çınayla anlaşmış ne beni. Barış olsa barış ve. Ya vay düseronem revane. Bir şey aravan grededim, bir şey aravan da birin aravan kevirdikin. Ya hem gişt birane. Hinek xwendekar jî ji ber êrişên nijadperestan beşên xwe vediguezin zanîngehên li bajarên Bakur. Roja gomeyna Tunceli av tiştego çekirin anîna serê me go nehêliştin otobîsê me yî kurmanca yego elaqawa heye nîna tev de weke dijmina şawitandin ev sê çar roja yek nikarê werê Dersîmê îro bi zora xwe mabe em hatin ji ber got roja sonê bû. Çi ya sonê bi qeyda we üniversite? Qeyda min ya üniversitê got satima geçişa wê goz bikim îşallah va jinû milingê xwe avêtiye bizna Xwedê mê bikin. Li gorî karsazan jî şer de her warî de zerar û ziyanek mezin digihîne welatiyan. Desm sedosu olarak. Wek jûra bazirganî û pîşesaziyê ji bo piştevaniya fîrmeyên otobüsan me serdana vê derê kir. Ji ber êrişan ev çend rojin otobüsên herêmê seferên xwe betal dikin. Em naxwazin li Tirkiye şerê biratiyê çêbibe. Em dixwazin şer raweste û pêwîst e dîsa pêvajoya aştiyê were dest pê kirin. Rêwî dîsa dikevin ser rêyan lêbelê yên diçin bajarên Tirkiye bi xof û fikarin. Serkan İnce, Ruda û Dersim.